Em ê niha bend bi bend, niha feradan ev benda ku niha min xwendî, em ê bend bend ji ber em îhtîmal e em xilas kin hûn ji bîr kin. Hûn raya xwe pê cih de bidin ji ber ez dixwînim hûn his dikin. Hela hûn cih de raya xwe pê bidin. Erê a na em lê zêde kin pêşniyarna we bin, îqtîrahatna we bin. Ez cem xwe dinivîsin ev ev îqtîrahat wê di mu'temer de êne xwendin. Tu bi her kesî re kar dikê, tu bi her kesî re ew dikê. Tu bê tu cudayiyê bikê neqeba civakê de. Wela ez kurd im, ev ereb e, ev ne ji dînê min e, ev tune ye. Ji ber em jin in. Yanî di aliyê kar û xebatê de yanî jinekî mesîhî jî ezab dixwe, jinekî kurd jî û jinekî ereb jî. Bes weka ku em dixwazin neketî bêre alîkarî. Baş e, hejmar ne muşkil e, ne civînê de. Yanî ev tiştê ev bingeha hemû baş e. Vî bendê têra zarokan nekir, ne were? A, eno em em bikine emelî eno tiştekî heqê zaroka em karibin bi rastî ji wan re bistênin. Ne tenê şeklî bê em bêjin wela em zaroka serjimêriyekê ji wan çêkin em alîkarîke wan bikin. Na, em çawa li vê bendê îzafe bikin eno zarok em heqê wan neke yanî zêde bikin ji wan re. Karekî serkeftî nayê derbaskirin. Hevalê me em ne em keda wan nakin a ku me bi sala weke bê tiva benda dena kar dikin. Bes ne li gorî vî karê hêzayê parastina cewheriya. Rastî karê me karekî berfireh e. Yanî em dixwazin çend endam hene em guhertinê ji war çêkin, hineka piçkî jêhatî em bixine dewsa wan neke de ku karibin vî barî rakin. Qad herî giring heye li vê dekê. Îro ro dema ke ez jinek bim, ez dibêjim ez azad im û ez dirim kar dikim, li hemberî min jinek cîrana min bin yan hevalek min bin ne azad e. Gerek em teweiye bikin.